Ev roke cejna Êzidiyane û salane li heyva 12 Êzidî roja digirin, piştî sê rojên rojî girtinê roja çarê dikene cejn. Seredana yek du dikin û giyanê lêbirdinê jêk dixwazin. Îroka cejna rojê Sultanêziyê ya Êzidiya ye. Lewma evê cejnê ez li hemû Êzidiya pîrozî dikim, li gelê Kurdistanê hemû pîrozî dikim. İnşallah ev cejna her sal bi ser me de bête bi xêr û xweşî li gel Kurdistaneke azad. Em cejnên xwe arasteyî hemû Kurdistaniyan, hemû pêkhate û tex û çîna dikin Kurdistanê ku cejna wan pîroz dikin. Û hêviya me ji Xwedayê mezin e ku bite hêvênek ji bo tifaq û tebayiyê bitir, mukumkirina baweriyê bitir, pêkve jiyanê. Û dîsan jî bi rêka evê cejnê me hêviya selametiyê ji bo tevaya cîhanê dixwazin. İnşallah salên bêt gelek xweştir bit, baştir bit û bi ser evê pataya koronayê de ser bikevîn. Êzidiyan gelek cejn û bîrewerên ayînî hene, her cejnekê taybetmendiya xwe û olî heye. Vê cejnê jî taybetmendiya wê rojî girtine. Vê îdê li hemû heval û biradera ji pîroz dikim û li miletê Kurd ji hemûyê pîroz dikim, li hemûyê cejn pîroz dikim. Der rojiya dikeftet meha 12 de, îdê dikeftet îniyê de. Her sê rojê di mehê de berî vê gavê êk û du û sê ev rojî ne. Roja bite cejn dikeftet îniyê de meha 12. Di nav ayînê Êzindiyan de geleka giring e ev roje bo Xwedayê mezin bihête girtin. Lê ji ber belavbûna vîrusê korona hîç merasîmekê ayînî di nav perestgeha Laleşdan hatiye geran, bi tenê xizm û kes û kar seredana hevdu dikin. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.